Dem baş xwişk û birayê min. Ez bare dem dikim ser rojiyê û rojî çi ye û manê çi ye. Me helqê berê ser roji Mesîh çi wesand ge em çû rojiyê bigirin. Û hir û eskê ser peymanê kevin. Rojî ji berê de heye. Rojî ne bes di vê fetrê de ya ji dînkî re çêbiye ya ji taîfak tenê re çûye çêbiye. Rojî di peymanê kevin de jî hebî ge em werin meyzekin. Însanê silef Xwedê çêkir. Adem. Vê re got ji vê dorê mexe, vê dorê şer. Ge ez û teva jî rojiyê li ser şer bigirin. Wê îştê em dibînin Xwedê teme kir. Wesîkê silef ji însanê silef. Wê çanî dînî Adem çi bî? Tayfê Adem çi bî? Ji kîjan holê bî? Ge em werin Aqlî xwe bişuxlînin û meyze kin kitabê pêrûz pir fere ye bes em pirs nakin û em rak nakin û dînan in. Ji me hêj 1400 sal de bes roje heye. Bi tu werê peymanê kevn vekê pir kes in çêrê rojiyê bî. Jê yek Mûse. Em dibînin di peymanê kevn de Mûse di tesniyê de niha niha dibê doxê eçî ser çê. Ji bo ez kevirê şerîetê doxim. Li wê derê mam çel rûyî û çel şevî. Li wê derê ne min xwarin xwar û ne min av vexwar. Û Xwedê ew kevirna dan min ê bi pêçê xwe nivîsandî li ser, ew wesîkê wî ne, manê em pê jîn bidin. Xwişk û birayê min di derek din de jî çêrê rojiyê dibêje û dibê Di vê meqte'ê de geheger dîsa em herin bixwînin. Di sifr el eded 29 7 bi me re dibêje doxê kê wîn kê werin malê Xwedê wîn kê herin cî pîrozî cî muqeddes dibê rojiyê bigirin û tu karî mekin. Yanî eg ew werim heyatê xwe teslîm Xwedê kim. Rojî hev e. Di peymanê kevin de li pir ciya Çêrê biyê. Îlîya, hew jî pêxemberek ji pêxemberê kevin in di peymanê kevin de. Milûk yek, dew niha heşt, dîsa bi me re dibêje, Do derê de çer rûyî dîsa Îlîya no nexwar û av venexwar, bi quwetê Xwedê jîn bibe. Em pirs kin, çû ez kê çer rûyî nê nexim û avê venexim? Gidoxê însan di zikî dêkê de bî. Kitabê pêrûz dibê. La bil quwa we la bil qudra bel bi ruhî yeqûl Rabbul Cunûd. Ne bi quwetê û ne bi qudretê lê bi ruhî bî Xwedê. Ez tevo ruhî Xwedê di hundir me de ye û bi wê quwetê em kanin jîn bidin. Hiro em dixwin nên manê vê bedenê. Manê vê bedeno mezin bibe û jîn bide. Lê Em doxê rojiyê digirin, em tên pişê Xwedê dişkin, ez dibêm ne quwetê bedenê seytere ke li ser min, lê quwetê rihî pêrûz ez pê jîn bidim. Û pêxember Nehemya niha peymanê kevin, kitabê pêrûz do. Nehemya niha yek, dibê doxê wînkê kom bibin, rojiyê bigirin û wîn bi serî xwe bi axê. Axê çekin ser serî xwe û xwe ji însanê xerîb dûr xin. Werin pîşê Xwedê bisekinin û îtîraf bikin bi gunêm we kirî. Xwişk û birayê min, rojê ez werim pîşê Xwedê bisekinim. Rojê îtîraf kim ez gunehkar im. Rojê ne bes enê nexim û avê venexim. Me şaştî fehm kirî. Em dibînin kitabê pêroz, Stîr, jinkek bû. Wehê jî got rojiyê bi min re bigirin ji bo miletî min xelas bê. Hiro em rojiyê digirin menê miletî xwe. Lê bes me mohak dînoyî pişê xwe û xelas mêhê din jî em çi dikin, em çi nerindiya dikin, em çi şaştiya dikin Xwedê nabînê. Xwişk û birayê min vê tişta bi rastî şaş e. Çima şaş e? Ne hatim min we îda nekim. Lê dixê em werin xwe fehes kin. Mabênê xwe û Xwedê de. Tu razî dibê? Tu razî dibê? Bes mihakê qiçkê te ji te hez kin û dew yek miha jî ji te dûr bin. Wey ji te em dibînin kitabê pêroz pir ciya de Dawûd çêrê rojiyê dibê, Daniyêl çêrê rojiyê dibê, Irmiye çêrê rojiyê dibê. Hevna gî di peymanê kevin de ne. Ge em bi hevdi re bixwînin û zanibin em ê bigerin, zanibin rojê ji bo em mekin bibin. Rojê. Ji bo ez xelkê ji tengayiyê derxim û erojiyê bigirim bibim ya Xudan vê şehbî min di bin êşekê, di bin gunehiyê de, di bin nerindiyê de em tên pişê te me av ke. Ez ne rojiyê ji xwe re digirim. Defterê min de zêde dibe. Rûk û dudu û sê. No, ne waye. Kitabê pêroz wadih ji me re xuya dike rojê bi rastî çi ye. Hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Carê din ez kê deng kim ser quwetê rojiyê û em rojiyê bi kîjan rêkê bi.